Li deşta Mosil çendîn hêzên mesîhiyan hene bo wê yekê parastina deverên mesîhiyan biken. Hêza Dûîx Lewşa li destpêka şerê DAIŞ hatiye damezrandin û niha çendîn xwebexşên biyanî hatine di nava evê hêzê de. Mercên wergirtina xwebexşên biyanî ew e ku pitirî du salan xizmeta leşkerî hebîtin li ewî welatê jêhatî. Louis Park. Navê min Louis Park e û ez ji Amerîka hatime. Ez sala çûyî hatim vê derê ku alîkarî hêzên Mesîhî û pêşmergeyan bikim ku em di dema operasyona Musulê de bajarokên Krîstiyan azad bikin. Ez hatima ev devera girîng û her şev em di xeta parastinê de li gel pêşmergeyên nobedarî dikin û şerê DAIŞ'ê dikin. I'm from Poland. Ez ji Polonya me. Berî du mehan hatime vê derê ku alîkariya gelê Krîstiyan û pêşmergeyan bikim. Em hemî dilxwazên ji Ewropa û Amerîka li vir in ku alîkar bin. Bi baweriya min em li vir bi hestekî baş wek bira alîkariya hevdu dikin. Dewrê va volunteersê me xwebexşên biyanî ya hatîne teqrîben şeş heft dewletên biyanî li Ewropa û Amerîka û Kanada û Astralya û Fransa û Polonya û Brîtanya û Skotlanda em wekî dibînin gelekê de'mekî menewî ewel did. Ji layekê dî ve fermandên hêzên pêşmergeyî tekez diket ku peywendiyên wan digel hêzên mesîhiyan di astekê here baş de ye. Bo her operasyonekê yan pêşveçûnekê hêzên mesîhiyan dê beşdariyê digel hêzên pêşmergeyî ken. Bêguman camêr ewîş wekî me xudan quwet in û quweteka ya li ber dest fewcê wa dê tarûkar bin bo rizgarkirina menteqa xwe. Eger bo hindê tarûkar nebin bo rizgarkirina menteqa xwe ev quwete pa çi mena nadedin. Eger xudanê quwetê bin îla diyal me şan bi janê me her çende xwe me lêk cida nekiriye ku dibênê mesîhî yan kurd. Li gundê Baqofa ku dikevîte deşta Mosil dehan xwebexşên biyanî qesta hêza Duêx Newşa kiriye. Bo wê çendê ku beşdar bin di operasyona rizgarkirina deverên mesîhiyan de û rizgarkirina bajarê Mosilê de. Kawa Umer Dengê Amerîka, Deşta Mosil, Mîhwerê Tilisqof.